Di germiya demê girtina hikûmeta federalî de Serok Donald Trump gote Emerîkiyan ka çima avakirina dîwarê li ser sunûrê Meksîko û parastina sunûran giring in. In the last 2 years, ICE officers made 266,000 لی دو سالên borî karbidestan 266,000 biyanî ku rêkordên tawana hene girtine, ji wan a 100,000 bi tawana yan gunneha bêrêziyê, 3,000 tawanên seksî û 4,000 bi tawanên kuştinê. Serokî Demokrat xetabar kirin bi derdê mirovanî û krîza ewlehiya niştîmanî û got hikûmet dê bimîne daxistî ji ber êk egerê. Demokrat naxwazin xerciya parastina sunûran di budceyê de terxan bikin. Her piştî gotara serokî li ofîsa serokatiyê li Koşka Spî, rêberê kêmaniya Demokratan di civata sînatoran de Chuck Schumer bersiva wî da. We don't govern by temper tantrum. Em bi bêntengî û torabûna hukmraniyê nakin. Nabî çi serok heza xwe ferz biket. Eger bi heza wî nebû, hikûmetê dabixît û ziyanê bigên te milyonan Emerîkiyan. Civata nûneran ya ku li heftiya borî ketî destê Demokratan çend biryar ji bo vekirina hikûmetê pesend kirine, lê serokî ew tev red kirine. Ew li ser gevlê xwe divêt bi zorê milyar dolarên baca Emerîkî didin li ser dîwarekî nekarîger xerc bike. Dîwarê ku wî tim soz didan ku Meksîko dê xerciya wî bide. Demokrat pêşniyaz dikin hikûmet bê vekirin di pêra dikarin danûstandina li ser xerciya parastina sunûran bi komariyan re bikin. Li roja pênşemê serok seredana xalên sunûriyên Emerîka dike bi Meksîko re. Helbet giranî li ser ewlehiya sunûran e ku bi rêveberiya wî bi kar dîîne ji bo rewayiyê bide avakirina dîwarî. Çunku bi gotina wî terorîst digel penaberên neqanûnî û qaçaxçiyan ji wî sunûrî derbasî Emerîka dibin. Egerçî ev iddia hêşta nehatiye piştrast-kirin. Berî gotara şeva sêşembûyê serokî zimanê bilêvkirina avakirina dîwarî guhertibû. Berê digotê dîwarê bilindê konkrîtî. Niha dibêje percanên stîlî. Lê hêşta rij de li ser dabînkirina 5 milyar dolarên budceyê. Demokrat dibêjinê parastina sunûran û her sal xerciyê jê re terxan dikin. Niha milyarek û 300 milyon dolar terxan kirine û qet ne amade ne navê dîwarî lê bikin. û dibêjin parekî zehef wê li ser bê xerc kirin karîger nabe û karekî neexlaqiya egerçî ji sala 2006 were Kongresê avakirina dîwarî bi dirêjahiya 1125 kilometran pesend kiribû û li çend deverên sunûran hat avakirin. Lê niha bûye navarokê cudahiyeka siyasiya Kûr di navbera serokê komarî û Demokratan da ku li helbijartinên demê nîvê par piraniya civata nûneran di Kongresê da bi dest xistina û ji heftiya borî were Kongresê nû dest bi kar bûye û Demokratan bersingê siyasetên serokî girtiye û encam girtina hikûmeta federalî ye. Lê 22 meha 12 gelek ji dam û dezgehên hikûmeta federalî hatin girtin ji encamê pesendnekirina budceyê. û ji encamê wê jî 800,000 karmendên hikûmetê yan kar û mûçeyê wan hatin ragirtin yan jî neçar kar dikin lê bê mûçe. Tara McClelland bo demê 13 salan karmenda hikûmetê ye û daxistina hikûmetê ji wê re ne tiştek nû ye. Li sala 2013 li ser demê bi rêveberiya Barack Obama 16 rojan hikûmet hat daîxistin ji ber jêknegirtinê li ser xerciya bernama saxlemiyê. Lê vê carê bi rengek cuda ye. Demekî me got nexeme me ev tişt dîtiye em ê jê derbas bin lê serok bêje ez ê bi mehan bi salan hikûmetê bigirim ev demên xirabin gelek ji me nikarin karê xwe bi başî bikin. Niha fişargehaya astek bilind çunku hest bi karîgeriya daîxistina hikûmetê tê kirin û ihtimal heye bernamên xwarina xelkê kêm deramet jî bên rawestandin.